İbrahim merhaba civara. Merhaba eyvallah xêr hatî. Evet nav xêr. Ya ca xêr hatî bak çayekî bide min. Limon he limon. Erê erê lîmonê jî bînim. Serçay. Kerem ke kerem ke. Gela xêr hatî. Merhaba bira. Merhaba serçay ben. Abra ka hale şehre o. Valla nizanim çi zanim ka xalê şêro. Ma got merhaba ay mirovahî. Vay te. Merhaba serçay. Merhaba merhaba jore te got çekuro? Gotem xêr hatî xale şehre. Ha nav xêrê dabin nav xêrê dabin merhaba ji we re jî merhaba ji te re jî tu masîgirî. Bele ez bahsiyat dikirim. Te ji ku zanî masî gire? Kerê Xwedê. Ma tu nabînî tu roviro wî de diyare ku masîgire. Hema masîgirekî çi avê ya her tu roviro mane ma Xwedê. E xale şehre adbeko qaleci beşi. Ya çi eleqa wî heye? Ez hem mesih te İbo ayba. Eleka dike ha. Ama te fer alek ya. Lo te te hanak ne? Na rastî go. Ha, hiç bir hûn bigozdar bikin. Hiç bir, tu ji me re çayekê bîne. Tamam va tînim va tînim. Hele nêrînî bine. Hele nêrînî te divê qey me bavî kuştî. Xalê şêro ya tamam va tînim. Te dev ji wan berde, tu min gozdar ke. Dê me tu masîgirî he. Belê. E, tu çawa tu masiye digirî ya? Tu çi diçî? Tu çi ser çem wa ya hema ji qiraxê çem da davê? İbrahim vallahi lastikekî me heye. Botekî min lastik heye. Ez vî trovura xwe heldidim. Motora wî tune. Ez hema dikeme nav çemê Dîclê hema trovura xwe ha davêjim esiya dikim. Ha, wala karê we jî zehmet e. Yani bi troviro daha zehmettir dibe. Lê berê dîsa hûn jî dîsa jî yê we dema we de baş ha. Berê zehmettir bû. Ha yani te wî karî jî dikir yani he? Yani me yê karî jî kiriye kerê Xwedê. Ma karekî ku min nekiribe heye. Hele lê bire. Tu dev ji wan berde tu li me guhdar bike. Sa sala 1940. Ez de ez di derya Manşê de masîgirim zanî. Maş? Zanî peyva masîgir ji ku tê. Masîgir ji ku tê? Rojeke ez çûm li gundê me ez çûm çem min masiyekî gir girt zanî tu bawer ke heye qasî gakî ha. Min da ser pişta xwe min bi zorî derxist ber malê mavê tu wê derê hemî gundiya li ser gir bûn û got li ser kom bûn gotin heyra ev çi masiyekî gire ev çi masiyekî gire û navê wê li wê derê bû masîgir êdî ji min re gotin masîgir. Hemî masîgir jî dibû masîgir. Erê ew navê masîgir ji wê derê tê. Hela. Yani min dîtiye ew nav. Te dî te. Erê. Îcar sal wekî min got 1940 el deryaya Manşê de masîgirim. Zanî? Manş. Erê. Manş di navbera ew kê de ye. Di navbera Fransa û İngilistanê de ye. Fransızî jî re dibêjin Le Manche. Le Manche. Erê. Li wê derê ez masiya dibim îcar hûn bawer bikin roj heye ez 10,000 kîlo masî dikirim. De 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 10,000 kilo masî? Erê. Ka tu bi çi dikî? Desta ez destê xwe dema dikim bin avê wek torê heye. Wisa fire dibe û ez masiya digirim. Îcar min rojê 5 kîlo 5000 kîlo dida Fransayê û 5000 kîlo jî dida İngilistanê. Peretî. Erê erê hala wê derê destê min de bû. İbrahim xatirê we vê gavê ez diçim. Ez ez teqez pişt we ez çatam. Da da da. Hele biser tu tu kuda tu niha va têk çû. Ez herma maşê te got rojê 10,000 kilo masî tê ki te ez masiya bikim. Na na bêle bila here bila bila. Ya hele were rûnî were. Na na bila here bila here. Were biş Valla hêdî dirûyê te de yek kes nayê vê derê. Riyê min de nayê ya riyê kerîçiye te de nayê he? Nabêjî ez kerem hevalekî însanekî ber bi min nayê. Ya we şaş fehm kir birayê min ez ji bo ku ji vê mirovê aciz me naçim. Ez heyranê vî mirovê me. Min got masiya û qasa tê girtin ez ji herim maşê ji xwe re masiya bikim ê. Hele were rûnî hele te divê qey ma lo manşîvayê li vê derê kuro dûre dûre. E xale şehre 10,000 kilo masî da mal. Erê erê Xwedê heq şad eferim ji te re heke ji wî nebêtî her piçek bi aqil bidî ha ew nahêlê te bi aqil Ev bidî. Xwedê. Pir pê re negere negere. Wel hasil wê derê ez rojekî dîsa li deryayê de ez masiya digirim. Peyamek hat ji min re. Ey ê demê telefon hebû xale şehre. Erê hebû dibê qey ez tiştekî nizanim lê bi min re tune bû. Hele hele. Peyam bi nigê kevokê va girê dabû wisa ji min re şand. Erê. Min peyama te vekir min êrê got dibêje birêz Şêroyê Tewfiq. Ez heyrana te ez qurbana te. Erê divê em di rewşeke de pir net xerab dane. Alîkariya te ji me re hewce ye. Divê mesele ev e. Divê li bajarê bajarê Fransayê yê Dunkirkê. Ya Dunkirk tê nivîsandin ama Dunkirk tê xwendin. Dunkirk. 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 Wê derê got 400,000 leşkerê me û Fransayê ji hêla Naziye ve hatiye dorpêşkirin, tu ji kerema xwe re herî bi keleka xwe wan bînî ew kê İngilistanê. Û binî jî nivîstiye Winston Churchill. Churchill? Erê. Kîjan Churchill? Kîjan Churchill? Churchillê xwediyê firnira biniya mala me. He ew Churchill he. Kerê xwedê serê serokê Îngilistanê Churchill. He. Ew Hindistan. Herê min peyam şa neyse hema min masiyê ku min girtiye min avête behrê dîsa tu bawer bike hê 6000 masî min girtiye. Ha min avêt û ez ketim. Ez çûm pênc deqe şû ez li wê derê bûm, ez Dunkirkê bûm. Hema leşkera çi amedî kêfa wan hat gotin bijî xalê Şêro wele xalê Şêro hatibê xilazin bûna me heye û nizam çi kela can bûn lê ez ez difikirim ez ê çawa wan xilas bikim zanî. Yaw ez bi nigê wan girim û bivirvirînim Îngilistanê wê serê wan ciyek kevî bimirin a alîkariya min jî çû tewşo mewşo. Zanî wisa nabê ev fikirîm lê Ez zêde nikarim bifikirim. Zikê me birçî ye, tu zanî. Gere ji bo ku mêjiyên bixebite pêşiyê zikê xwe têr bikim. Hema min gazî leşkerekî kir, min got were vê derê, min pere derxist dayekê, min got here marketê mezema bistîne. Te di şer de leşker şande dikanê? Erê erê. Hanî neyse mezeme anî ez ê ez ê ecîne çêkim, zanî? Ecîne? Ecîne ecîne. Ecîne çi ye? Ya çîköfte e. Ez ê çîköfte çêkim lê em qerebalix e, em zêde ne. Legan megan têra me nake ez çawa bikim di çi de çêkim hema ew derê ew ke derê ser tanqê heye min ew rakir ew demirê serê û min di qapû de wê de çêkir. Dondrê tanqê da. Erê mala me çêkir ecna te me çêkir e hatiye ber çêkirinê lê ji bo ku mirov bizan vê çêbûye gerek tê mirov bavêje dîwara dîwar tawanekî. Rast. Ya min ser xwe nihêrî ez çi bibînim ku em deşteke doz in, ezman tenê xuya dike. Ez çawa bikim çi bikim tam di wê hingê de min nihêrî teyarekek derbas bû. Teyara Naziya. Na na ya Fransa. Ya Fransizîye ye. Wela çawa me dît wela me hema kulma xwe lê xist û min ecîna te çîkofte virvira. Min çawa virvirand wela çû li cama rû şofêr heye got riq bû êva zelikê. Tirsiya gotiye qey rûyê yî Erê erê ey wisa a serê Hemû camê ketiye. Serê xwe ho kir. Bi destê xwe êja min got ez ez helal tehma wî binêre çêbûye. Min dî li tehma wî nêrî min dî got a destê xwe ji min re har kir. Erê wela wiha kir. Min got bon apetît. Bona afiyet. He min got yanê noşcan be lo afiyet. Bona we afiyet. Erê. Wela hî wisa çû mesela dîsa da hev û wer hasil em kete serê. Em ketin serê me çîkifta xwe zikê xwe têr kir ewela mêjiyê min xebitî. Înca min bîr kir ez ji we re bêjim kevoka min jî ya ku peyam ji min re aniye ne çi ye ser milê min e divê belkî tiştekî hewce bikê zanî li ber min sekiniye. Wela mêjiyê min xebitî. Min hema peyamek çêkir û ji Churchill re şand bi kevokê. Min got ji min re deniz altiyekî bişîne. Keştiya bin behrê heye. Ha keştiya bin behrê. Erê. Min got bila wisa were ez ê wan têk min wisa xilas bikim. Welhaza ez zêde serê we neêşînim, kêf kêfa me ye, me wisa menhêr wela pênc deqe şûnda keştiya te hat. Ez wan lê siwar dikim, de kêf kêfa wan e, kelecaniyê tu dinihêrî li wê derê. Tam di wê hingê de menhêrî Nazî bi me nehesiya. Leşkerê Nazî ya bi me hesiyan û bi teyarê xwe êrîşî me kirin. Yo deqit şerekî wisan e, gurmîne, teqîne, meqîne, deqêrîne, leşker bê xalê şîran kuda birevê ew bê xalê şîran çi bikin, çi bikin, herkesiye tam di wê hingê de li dîsa bêdengiyek çêbû. Min êrî pisîkek ji wir da derket. Eyn mîna wî dengê xwe derdixê. Hema me bi pisîka te girt û kir hundirê keştiyê zanî û dîsa şerê te dest pê kir de min tûjî xwarî min tûjî xwarî kî dikarê min bisekinî. Agir bi te ketiye. Erê wela hema min çindek da xwe ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim ez seriya teyarê ew ku naziya ketim. Min tora xwe derxist zanî mîna tu rovira te nîne tora min hebû. Mezin e. Wala min hema wisa kir û min virvirand. Masîgira da, masîgira tora xwe davêje. Ê. Min virvirand wala min 20 heft teyarê te kir hindir min benî wî kişand û min tora te Ey ez qurbanê mala te biberê wala. Ê. Ê ê ez daketim min got delê sor min. Dibêr em tê da bi cî nabin. Îca ez wan wisa li hev qat dikim leşkera wisa dakim ser min ê zinga. Zanê me pirin ez gerek tê da bi cî bikim. Ya rast e. Werhasil min hemî tê da bi cî kir min got ez herim bişixulînim. Ez çûm şofêr mehelî me min da te lê xist naşixul. Yeka di diya lê xist naşixul. Ya siya lê xist naşixul. Ya çara lê xist? Ya min lê xist lê xist. Înca li gund berê televîzyonê me hebû. Zanî gava ku nedixebitî wisa sîlek lê dixist dixebitiya. Min got belê ev jî wisa dixebitê. Min sîlek lê xist naxebitî. Ya di diya lê xist na ya siya na. Dê me min wê navberê de min xwe winda kirî. Wela min hebik lê xist. Dîreksonê wê virvirî çû wê de. Wî! De were çav bikem. Dîsa leşkerek hat got, got xalê Şêro pifkê. Zanî. Ê pifkê xalê Şêro? Weleyî rast dibe. Ez çûm digot hûn lê siwar be ez çûm paş we ez pif dikim êkê na ciyê xwe nale. Nalo. Yek du do na nabe. Yan te pif kirî? Erê min pif kirî. Wala hema min milê xwe da berê û wisa min tehda da. Min tûjî xwariye tûjiya Rihayê ye. Ma ma kur û bar bike sê deqa de min min di qiraxê ew kê de avêt. Di qiraxê Îngilistanê de. Erê erê. De wisa îcar serokê wan Churchill û gelê Îngilistanê min pêşwazî kirine dibên bijî xalê Şêro, her bijî xalê Şêro, tu qehreman î, tu egît î û nizam çi. Min got tam zêde mezin nekim, min got xatirê we. Min dît Churchill got ku de? Min got wele mîro masî negirtiye. Hala Îngilistanê de jî masî tune û ya Fransayê de jî tune. Ya got hele were em qehweyekê bixwin ma got em îro masiyan nexwin em ê bimirin. Zanî. E min got de tamam ez ê herim. Werhase ez zêde serê we neêşînim Xwedê heq şa da. Mêza peyvek derew ji devê min dernakeve. Em çûn em çûn saraya wî em çûn kelexa wî li wele em rûniştin min hêrî qahwe ji me re anî. Hê qahwe negihîştiya min bêna qahwê hat min. Min got Churchill nebêje me qahwe kizwanê ji te re çêkiriye. Got ê wele me Kizwan? E. Li Îngilistanê. Erê erê. Ya min got li Kurdistanê her roj wê qahwê dixwim. Min got ana tiştekî eydê we tune ye ya. Erê wele. Ew çaya wan e bi şîr heye. Ya ew bê hema zuxumekî wê avê bînin bide min ya. Ez çûme hetanî wê derê me ez ê qawa qizwana bixwim. Ma ji xwe ez her roj dixwim ne we. Çi got? Wela divê min ji bo xatirê te aniye. Min gotî belkî carna tu vir de werî herî bê qehwe nebî. Zanî? Werhasil min got ana tu fedî nekî belkî tu bêjî piştî qehwê em herin doner jî bixwin. Doner Îngilistanê doner. Erê keniya keniya doner lehmecûn zanî. Min dî wisa keniya got wela di hişê min de wisa derbas bû. Got loqinteyeke Riha li vê derê Riha ye. Got donera wan jî xweş e lehmecûnê wan jî. Got ez bi ez bi mêjiyê we za mêjiyê. Ya min got ana xwarinekî aydê we tune ye. Got fish and chips heye. Fish and chips? Erê min got em wî bixwin. Wî ya masî ye masî. Masî masî ye û chipsî chips e ya. Fish masî ye ha. Ê xalê Şêro a baş e ku tu te li Îngilistanê a masî negirtiya. Çima? Ew ê gotina fish girt Şêro. Henek henek ez ê rojekê wî fîşê bikim devê te ez zanim ez ê çi bînim serê te. Kerê çolê. Hele kerê binêr. Kuro hiş be. Werhasil em wisa ji xwe sohbet dikin em dikenin. Min hêrî telefona wî lê xist ya Churchill. Lê xist û pêr xeber didê carna jî li min dinêre. Ez zanim mesele bi me girêdaye ama çi ye nizanim. Xeber da xeber da xeber da neyse girt li min hêrî min got bêje bêje. Got wele yê ku li me digeriya got serokê Amerîka ye. Zanî ne? Gotiye leşkerekî me di destê Naziya de mayîne dîl girtine zanî. Xalê Şêro heke li wê derê navê wî jî Erray ne. Erray. Ray? Erê erê. Erray. Ray ew filmekî hebû xilaskirina Ray ew Tom Hanks dileyî Tom Hanks. Hiç saeta te xweş bê dizanê ha dizanê. Ew çîrok çîroka min e ha. Tu Tom Hanksî? Erê. Tu? He ji min re got wer tê de bileyze ez neçûm pişt re wî tê de datin lîst. Ha. Ya yan çîrok aydê min e ha. Werhasil got dibêje heke xwe rê şîrok karekî wî tune bê bila herê wî xilas bike. Zanî. Û wele got tu zanî yanî ez nikarim tiştekî bêjim got camêr gotiye em wî xilas bikin wê ji bo me bibe sembolek jî. Di malbata wî de her ew tenê mayî diye wî ji me rica dike ku em wî xilas bikin. Wisa negot agir bi dilê min ket. Hema ez ciyê xwe de rabûm zanî. Ez rabûm got qene qewa xwe biqedî min got bila qewa bisekine ez niha têm. Ez derketim derva serleşkerê wan li wê derê em min got helîkopterekê ji min re bîne. Helîkopter anî min êdî şofêr îşte min got ev çi ye got bila te bivê. Min got heyra îca di rê de bivê bela serê min. Min got peya bive li ser xerîtê min got nîşanê min din er rayên li kê derê digirin wele nîşanê min dan û ez ez çûm. Ez çûm îca êvara jî. Ev şev dizî çima divên bi min nehesin. Bi min bihesin yanî tiştek nabe lê ez ê hinekî pê meşgûl bibim. Rast divê ez hinekî ew ê qawa min sar bibe lo. Welhasil ez çûm min nêzî wê derê wele helîkoptera te danî nav daristanê de min hinek dar mar jî avê serê û ez bi erdê ve min xwe paş kir ez çûm. Ez çûm min xwe giyan ber axura min axura yekemî vekir min hêrî wa dewarê di pêtê de ne. Min ya didiya vekir berastê de ne ya sisiya vekir ya çara ya pênca ya şeşa ewele min zilamê xwe dît. Min zilamê xwe dît min got Şukuro navê te çi ye got Rayn e. Min got Er Rayn tu yî got ez im. Er Rayn. Er Rayn e? Rayn. Erê. Rayn. Erê erê. Er Rayn. Erê û. Ê ê tamam tamam. İbo biz. Nê? Te berdewam. Ta wisa got got xalê Şêro tu yî. Ne le. Ewale. Ê te ji ku nas dike? Ya min got tu ji min ku nas dikî got şevê dinê min te xewna xwe de diye. Min dîtiye te hatî min xilas kirî. Kerametî wî hebûne. Erê min got wele ew ez im û ez hatime te xilas kim. Zanî. Min got yan ez gere tu pê zêde dengê xwe nekî. Min got nêmêze em ana di ciyekî wisa de ne bi bi dehezara leşker hene li dora me gere em bi dizî herin ku me nehesin. Ê deka min zilamê te derxist xwe mî gihê gede ye jî ya zarok e jî. Wî anî neyse em hatin em em bi xwarê va diçin ez wî jî bi rûyê xwe va tînim. Dîsa kir pistepist û nizam çîz û çîz û wele me hesiya. Bi me hesiyan û li me reşand. De mîna ba û bareşkê ya dîtin û gotin nabê yek. Tu bawer bike heye yanê bi bi hezara bi deh hezara gule û top tê ser. Ez çi bikim hema min dora xwe nêrî min nêrî wa tanqek wan wê derê. Ez çûm ew qapûta beriyê ser ew kê tanqa wan heye. Min ew jê kir da ber xwe ava. Û gula direşîne. Wekî mertal. Erê. Wek mertal bi kar tînim bi alîkî da jî min bi destê rayên girtiye û ez bi xwe re dimeşînim. Ez yanê tiştekî ez divêm bila wî nebe. Werhasil em wisa çûn çû 75 kîlometre. Pênc. Em çûn hindik maye em kevin daristanê wan min hêrî li wê derê wele deng ji wan xilas bû. Çima? Guleyê wan qediyane. Dadora xwe jêr were. Min got kero îca hûn bisekin. Min ji rayê re erayê re got li binê vê darê rûnî. Min guliyekî darê şikand ayekî qas qalinde û ez çûm. Û ez gihîştim wan de lê xew lê xew de lê xew. Qurbanayî malê min. Ya de tu bawer bike min dar di wan de şikand. Ez heq şikand. Min darê te şikand wê de avêt û ez sîla gihîştim. De lê xew lê xew lê xew lê xew. Min nêrî serleşkerekî wan li wê derê a simbêlekî wiha pê waye zanî. Ew ê Hitler, simbêlê Hitler. Ha min bû anî vê derê min bi qirka wî girt û ez simbêlê wî yek bi yek dikişînim ez. Ez dibêjim bêje Hitler li ku ye? Ez ê wî faşîzma wî têk bibim zanî û ez dikişînim. Ez simbêlê wî dikişînim û. Xalê Şêro tu bi çi dikişînî bi desta yan bi cimbizê? Bi desta. Ha desta. Karê min tune ez ê cimbizê. Ew nava şerta ji cimbiz ku digere. Ew dijî. Bibore. Ez ê destê vana rojekê bimirim. Enerjiya min dixîne zanî ya ber tiştekî nakeve. Ê, ê leşker çi got? Werhasil divê reviya ye, ne li vê derê ye, divê bihîstiye tatî van dere, divê çiye Berlînê. Wele tayê dawiyê jî mabû me ew jî kişand min got bimre bimre koletî. Min got bimre faşîzm. Ma ew peyva min ana bûye slogan ha. Ew peyv wê got çaxê min got. Ew peyva te. Erê wele. Werhasil were min wî jî li wê derê danî ez çûm ez hatim ez hatim ba çor 40 seraya wî hûn zanî çiqas wext derbas bû ez hinek dereng mam. Çiqas wext? Te gotibû ez ê deh deqe de werim. Ez ê a lê ez hinek dereng ketim. Bi texmîna te ya şo ez çend deqe de hatim? Deh deqe. Deh deqe. Îbo? 20 deqe. 20 deqe. Pênc saet yan şeş saet. Ha min nas nake ha. Min nas na ya şo tu nêz bû lê ez deh deqe de negihîştim kero. Ji xwe min got min deh deqe danîbû. Ez gihîştim wê derê deh deqe û 57 saniye. Nebê. Ew 57 saniye jî ji ber ku Errayn ciyê xwe de nesekiniya me hesiyan 57 saniye min jî di wê de çû. Te ji Errayn de. Em hatin wê derê me dêrî Churchill got deka hade em herin fish and chips bixwin. Fish and chips, he. Min got na na wele min hêrî bîna dolma tê. Min got we dolma çêkiriye. Zanî? Got na wele me dolma molma çênekiriye. Ya min got wellehî bêhna dolma tê. Ez derketim derva bên kir bêhna bo dolmê diya min e. Ya min jî got belkî ji bo ez kêfxweş bibim malbata min anîbin wê derê zanî. Ez na wele na me tiştekî wisa nekiriye. Ez derketim min hêrî ewele bêhna wan ji aliyê qulpê de tê. Ji aliyê qulpê tê Îngilîstanê. Erê erê min got wele bi xatirê we ez çim ku da diçî min got wele ez çim dolma dixwim. Min got gava diyan bêriya me dike wisa xwarinê wisa çê dike bên tê me ez bo çim malê bo wî. Zanî min got sînyala sînyal daye min bêriya min kiriye. Ez hatim bi xatir ji wan xwest wer esil ez hatim ez hatim ber manşê dîsa. Zanî? Ê tu beş biçî. Bera manşê. Ez ê ez ê niga biçim. Ez hatim wê derê min got heyran wele ez ê qanalekê di vir de çê bikim zanî. Ez ê bi vir ve qulpê ve girêdim û wisa herim. Li ser rêya xwe lo. Wele min qanala te çê kir û min xwe berî qanalê da. Min berî qanalê da ez hatim li pişt nav qulpê û mûşê de çiyayê şênê heye. Li wê derê kaniya kewa heye. Ez hatim min di wê derê re avêt. Ji kaniya kewê re derketî. Erê, kaniya kewê re mavê nebî min hinek kanala xwe şaş pê bi hesabê şaş kir. Hesabê şaş bûye. Min got de tişt nabe min got ez ê di gave bimeşim zanî. Încar ew ana kanala ku heye ya Fransayê û ya Îngilistanê bi heve girêdaye. Tunela Manşê ya dibêjin ya. Ew min çêkiriye. Plan aydê min e, dibe ku hûn bêjin ka van salê dawiyê got xalo ev xalê Şêrwa ew di sala 1990 de vekirina wê kirin. Dibe? Pirsek waya wisa heye? Yani wê çaxê min çêkir lê min saxlem çênekir zanî saxlem nebû. Ecela te hebû. Ecela min hebû lê plana wê aydê min e. Awa. Ana û her jî têketina wî de dinivîsê dibê plana plansaziya wî xalê Şêro dibêje. Dinivîse ha. Wallahi helal be ji te re helal be xalê Şêro ya. Xwedê ex şade peyvek derew ji devê min derew. Baş. Navbera Îngilistanê, Fransayê rojê çend çend kîlo bû? 10,000 10,000 kîlo. Masî. 10,000 kîlo masî. Ez ê werim 5,000 bidime Îngilistanê. 5,000 jî bide Fransayê. Herê. 10,000 Ê, kîlo. te jî Maşê. bawer kir qey. Ez ê Fransayê ew ê çoşim. Ez herim cem. Kuro hele wer wer a çûha. Kuro qere min telefonekî bikira ji Elizabeth re bila bila cî bidane te. Vallahi ya. Vallahi.